Gelê hêja, silav gelê hunermendên Kurd û Kurdistanî. Em piştevaniyeka ekcara mezin bideyne gel û berxwedana Efrîna xweragir. Berxwedana Efrînê berxwedana mirovahiyê ye. Her kesê ji xwe re bêje ez mirov im, ez însan im, pêwîst e ku xwedî li wê berxwedanê derkeve. Ez berxwedana Efrînê li Kurdistanê bi giştî pîroz dikim. Hêviya min ev e ku em bi ser bikevîn û serkeftin jî ya me ye. Efrîn em bi tenê nehiştin. Navê me li cîhanê belav kir. Em ji Efrînê bi tenê nehêlin. Kurd dibêjin şêr şêr e, çi jin çi mêr e. Îro li Efrînê berxwedan e, şervan li meydanê parêzvan e. Wan bejna xwe girê da, da ku rokê maç bikin, dara jiyana azad. Koka wê himêz bikin. Vîna me ji hemû teknîkên pêşketî pêşketîtir e, xurttir e û dilê me ji hemû mezinbûna dewletan meztir e. Ez Lavîna Kobanê me, ji gela berxwedanê me, ez vî şerî li ser Efrînê şermezar dikim, Efrîn nakeve, bijî YPG û YPJ. Efrîn destpêka serketina mezin a Kurdistanê, her bijî Efrîn, bijî serhildan. Efrîn Ciyê Barîn Kobanê ye, Efrîn ciyê Arîn Mîrkan e, Efrîn ciyê Afrîn Mehsûm e, Efrîn ciyê Avîsta Xabûr e. Efrîn bûka Kurdistanê ye. Efrîn bi berxwedaniya xwe yê dîrokî bûye lêdana dilê her kesekî azadîxwaz. Ez wek hunermendekê Kurd piştevaniya xwe bo berxwedana Efrînê tînim ziman. Bijît berxwedana Efrînê. Dest bi dest ji bo yî serkeftina berxwedana serdemê. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî berxwedana Efrînê. Bijî berxwedana Efrînê. Bijî berxwedana Efrînê, bijî berxwedana YPG û YPJ. Her bijî Efrîna berxwedêr. Bijî berxwedana Efrînê, bijî YPG, bijî YPJ, şehîdên me namirin. Her bijî berxwedana Efrînê, her bijî gelê Efrînê, Efrîn.